Temaşevanên hêja niha jî di rêzê de dîsa fîlmekî Kurd heye. Fîlmekî ku qala komkujiya Şengalê dike. Belê sisiye tebaxê salvegera komkujiya Şengalê, komkujiya gelê me êzdiye û bi vê münasebetê fîlmê bi navê Nameyê ji Şengalê ku ji aliyê prodüksiyona Nujiyan ve hatî çêkirin wê li Almanya li bajarê Selle bênîşandan. Niha em ê li vê nûçeya xwe binerin bêka fîlm tiştekî çawayê kê kişandî, kî tê di lîstiyê ji ber ku hin peyamên lîstikvanê fîlm jî di dosya me de heye. Em pevre binerin bêka berhemekê fîlmekê çawa derketî yolê. Filmê Nameyên ji Şengalê wê ji aliyê saziya Kezî al Rojava ve bi hevkariya Art Records al Almanyayê û mala êzdiyên al Ewropayê bênîşandan. Film wê destpêkê di siyê tebaxê salvegera êrişên qirkirinê yên li ser Şengalê de li bajarê Selleyê Almanyayê bênîşandan. Piştî wê jî wê film li tevahiya Ewropayê were nîşandan. Filmê Nameyên ji Şengalê ji aliyê prodüksiyona Nujiyan ve hatiye çêkirin û derhêneriya wê jî ji aliyê Dersim Zerevan ve hatiye kirin. Amadekariya film di sala 2018 de hatiye destpêkirin. Film hem fikir, hem drama, hem jî dokümanter e. Her wiha êş û azarên ku li Şengalê rûdan, şervanên azadiyê û dayîkên bihêviya serkeftinê di film de tê nîşandan. Film ji 6 beşan pêk tê û di her beşê de nameyek tê nîşandan. Lîstikvanê filmê Nameyên ji Şengalê, Alî Avar diyar kir ku di film de qala berxwedana li dijî qirkirinê tê kirin û derbarê film de wiha axivî. Em werin gel hev dora vê projek kom bibin û ev kar bi rengekî serkeftî bencam dikin. Çîroka wan bû yê ku me kir mijarê filîm. Em me hev da perçekî berxwedana Şengalê bi rengekî sînema pêşverî gel bikin. Bêguman hemû berxwedanî filmekî de an belge filmekî de em nikanin bidin xuya kirin. Êrişîn jî berdewam in. Bo parastina şoreşê, bo parastina Rojava hewcedarî heye ku em tekoşînê hîn bilindtir bikin, hîn mezintir bikin. Di vî warî de wezîfe dikeve ser her kesî. Wezîfe dikeve sergelê Kurdiyê çar parça Kurdistanê yê her derî ne tenê Rojava. Çünkü em çuqas vê şoreşê xwedî derkevin em kanin çar parça Kurdistan jî rizgar bikin. Di derbarê naverok û mijara fîlm de yek ji lîstikvanan Roza Mistefa jî wiha axivî. Weka destpêkê gonavê me hate hilbijartin ji bo navî filmî derbasî bajarê Şengalê bûn. Weka tê zanîn jî duê demê de dextek ser gelê Şengalê hebûn, zehmetî hebûn. Hem ji aliyê artêşa Iraqê ve hem ji aliyê pêşmergava. Dixwestin vê dextê tesîr ser filmê me jî bibe. Lê dema te gel didît wekî lîstokvanekî di derbasî wir dibî, insan moral digirt enû êşa vî gelî bi rengekî rast û bi rengekî xweş bigihêne her derî. Destpêkê weke tê zanîn jî filmê me bixwe ekîbeke hevalê jin hemû pêve dirabûn. Dirhiner, karê den, bi her away ekîbeke gelekî ring bû. Ji her çar parçeyê Kurdistanê hebûn. Ev ji ber ku
هر کسی تخست تبلی وی کاری ببه او قا فرمانه گو هاتنا سره گره شنگالی ولو هاتنا جبیر کرن و خواستن سر بگرن افرمان ما خواست وکا فیلمکی فیلم هوالا تشيكر وام تفلي بون ما خص انه افلم ديروكي دبميني وام حموجي وكا تشكي سايت الكودريبن ام في ايشا فيجالي زانبن ام زانبن انه افقل تشرا درباسوا وداويدم بهيفينا انه كاريما في كاريكو حتاج ما هات ما خص انه مشتكي خوش بكن رغمي اوقا دختا يعني ام وكا اكيبا فيلم شي ام قلك دختاره درباس بون بلكي قالك روجا كارمد هات السكناندن جبو وش آلية جيشي عراقي ويان پیش مرقاوش بركو ام في فيلمي تشينكا اللي بإرادة قل بإرادة اكيبا فيلم افلم هات تشيكرن ام بهيفينا انه يعني قالي ما بخوجي برنگه كي باش ببيني وبدلي هركسي به بله که دوان صاحبه براستیجی فیلمی کی بالکش خویایه نها امل آلمانیا پیشی تماشا بکن و دوره و پی در پی لباجر اروپا و گوری درفتا لروجاوا و لباجر کردستان جی بیتا نشاندان